Şehîda em serexweşî li we dike, serexweşî li xwe dike, serexweşî li hemî welatê Kurd dike, serexweşî li hemî hevalê wê pêşmergê roj dike, hemî pêşmergê Kurdistanê serexweşî li hemiya dike. Em ji we re dibêjin, em sozê didin we û em ê li pey armanc û şopa û qurbaniya wan şehîda bimînin heta ku em ew armanca wan ji bo wî bûyîn qurban ku em wê armancê pêk bînin ew jî armanca azadîkirin û rizgarkirina Kurdistanê ye. Yanî heqîqet îro çi kes di dinyayê de nikare muzayede ser ser şehîda û malbatê şehîda bike û kes nikare heqê bide xwe jî. Ev heqa Xwedê daye şehîda, Xwedayê me yê mezin daîmen di Qur'ana xwe de vîya pîroz de gotiye û hemî gava zanayê me yê ayînê îşaretê pê de ku şehîd sax e li milê Xwedayê xwe de rûniştiye û sax e û nemiriye. Ê me jî wekî milet, wekî Kurd em ji hemî kesî bêtir gerek e şanazî bi şehîdê xwe bikin, şanaziyê qurbaniyê. Şehîdê xwe bikin, şenazî bi kesûkarê şehîdê xwe bikin. Em bejna xwe ji hemî re tewînin. Heqîqet yanî şehîd rix me jî sax e û tu car namirê, di dilê miletê xwe de namirê. Wê bimînî sax heta hetayê. Lê ya giring ew e ji bo me hemiya hem wekî tak, hem wekî kes, hem wekî partî, hem wekî civak, Ku em tu cara bi xwîna şehîdê xwe ji bîr nekin, hemî gava em bi xwîna şehîdê xwe xwedan derekevin. Ji ber ku giringtirîn tişt di dinyayê de îro ruhê giyanê mirov e, ruhê mirov e. Wextê însan ruhê xwe dike qurban, yanî ew bilindtirîn mertebe ye, bilindtirîn tişt e li dev wî, ewî jî dike qurban ji bo me, ji bo xelkê me. Lewra em dibêjin ev azadî û ev serfirazî û ev serbestiya û ev destkeftên giringê îro dest Kurda ketî taybet li Herêma Kurdistanê û li her parçeyên dî jî îro pirsgirêka Kurd bûye pirsgirêk nêvdewletî heqîqet saya serê xwîna van şehîdan e, saya teshiyatên van pêşmergan e, saya serberzî û serbilindeya kesûkarên van şehîdan e. Lewra em em sozê didin dubare dikin ku em li pey şopa van şehîda ji paş ve nakişin û em sist nabin û em ê bimînin li serê vê şopa wan heta em bigihîn qonaxa azadiyê û serefiraziya Kurdistanê bi tevayî.